Merheba ji we re xwişk û birayên hêja, temaşevanên qedirbilind, silava Xwedê li ser we be. Destpêkê de dixwazim bêjim, hemd ji Xweda re, selat û selam li ser Resûlê wî be. Dema meriv li der û dorê xwe mêze dikin, gerekî di her tiştî de meriv hebûna Xwedê bibîne û Xwedê ji bîr neke û ji roja hesabê jî bitirse, lewra Emrê meriv çiqas dibe ew dizane, îlla rojekî meriv bimire biçe huzûra Xwedayê Teala. Gere meriv wisa ji Xwedê bitirse û û jê fedî bike, jê şerm bike, her wekî meriv her deqe, her lehzeyê Xwedayê Teala dibîne. Di hedîsekî de Pêxember aleyh selam dibêje, dibêje wisa îbadetê bikin ji Xwedê re, Her wekî hûn Xwedê dibînin. Hema hûn ê bêjin em Xwedê nabînin, lê Xwedê we dibîne. Hûn li ku dibin ew dizanin Xwedê we dibîne. Wextê meriv bizanbe yek dewa daîmî meriva teqîb dike û meriva dişopîne li pey meriva ye. Meriv çi kar û çi emelê bike ew meriva çi dike kar û emelê meriva dinivîsîne ya jî em bêjin wekî polêsekî, leşkerekî li pey meriva be. Çawa meriv dîqat dike meriv dibêje ez sûcekî nekim da ku nekeve dosya min, aha bi wî awayî jî gere meriv bizanibe Xwedê her wextî, her daîm bi meriva re ye, li meriva dinêre û meriva teqîb dike. Temaşevanên hêja, erd û esman, roj û şev, çiyayê hatine çikirin, rengo rengo mexlûqatên rûyê erdê, Bayê ku ewrê ji baranê tijekirî digerîne, hêşînaya rûyê erdê, çemê bi roj û bi şev nasekinin dikişin, darên bihara bi belgan dixemilin û payîza rût dibin, her wekî wan hemî tiştên derve û hundirên cîhanê, Hemî tiştên li cem me û li dervayê me, belê hemî tişt hebûna Xwedayê Teala tînin ziman. Hebûnekî bêhemta, xwedan quwet, xwedan qudret, bêhed û bêmîsal. Bi qasî ku ewqas eşyayê rûyê erdê û stêrkên li asîmana hebûna Xwedê tînin ziman, Nîmetên ku wî dane me, xaliqtiya wî her dem tînin ber çavê mirov. Bi tevî jî mixabin hinekî mirov îmtihana xwe wenda dikin û Xwedê ji bîr dikin. Hal hal e, Xwedayê Teala her tişt, her nîmetên ku dane pê mirovan îmtihan dike. Her çiqas însan xwediyê îradeka hur e jî, nake lazimê xwe ku mirov qelbê xwe ji hezkirina Xwedê re bigire. Tu xweyî îrade yî, ema tu gere wê îrada xwe di tiştê baş de bi kar bînî werî. Xwedayê Teala ev hemî eşyana dane nîşan ku mirov li wan binihêre, çeşît çeşît mexlûqata bîne ber çavê xwe, Mezinatiya Xwedayê Teala jê fêm bike. Ey Rebbê me, tu çiqas mezin î ku te ewqas karibî çeşît çeşît mexlûqata tişta çêbikî. Bi vê minasebetê ye ku Xwedê dixwaze mirov li li cewherê wî ku wî mirov pê çêkiriye, li nîmetên ku wî daye mirov û jiyan bi wan didomîne, Ji bo wan nîmeta baranê çawa dibarîne, erd çawa diqelişe, toxim çawa avis dimînin, li bax û baxçeyan, li hebên gîha binihêre û mezinatiya wî, qenciya wî bizanibe. Weya mana ayetê kerîme ye. Binêrin di sûreyê Qaf de Xwedayê Teala çi ferman dike, Efelem yenzurû Île semai fewqehum keyfe beneynaha we zeyyennaha we ma lehum min furuc. Wel erde medednaha we elqeyna fîha rewasiye. Ve enbetna fîha mîn kullî zewcîn behîc, Sûreyê Qaf, ayet 6 û 7. Li wan asîmanên bêstûn, li erdê ku hatiye raxistin, li çiyayên ku hatine çikirin, li xisûsiyetên afirandina heywanan binêrin, lêkolîn bikin, hîn bibin, viya jî li me nesihetê dike, însan û bi tevê ewqasa nimetên Xwedê dibîne jî, ewqas mexlûqatê ku Xwedê çêkirî jî, dîsa hê jî haşa li Xwedê nesihetê dike, li hember emrê Xwedê derdikeve. Lewra însan hatiye emirkirin ku hakimiyeta Xwedê nas bike. Ji wê bêtir nekeve bin bandora tağût û bin bandora tu kesekî, nekeve bin hakimiyeta însanên din. Sirf bi gorî angorî qanûn û nîzama Xwedê bijî. Ji ber vî ye ku pêwîst e însan bi eqlê xwe vana bizanibe. Bi qelbê xwe jî Xwedayê xwe ji bîr neke, jê hez bike. Her tim di bîra wî de be. Ewana îhtaciya însanê ye bi Xwedê. Îhtaciya însanê ye bi Xaliqê wî. Îhtaciya Xwedê bi îbadetê însanê tune. Lewra her însanekî di rûyê erdê de bi qasî nuqtekî jî nine. Eger tu bi milyara galaksî û stêrka bînî ber çavê xwe, însan bi qasî nuqtekî nine. Heta meriv dikare bêje dinya jî bi qasî nuqtekî nine. Însan çawa di dinyayê de bi qasî nuqtekî be, wisa dinya jî li hember kaînatê qasî nuqtekî ye. Ewqas Xwedakî mezin hebe û meriva afirandibe, meriv jî Xwedayê xwe ji bîr bike. Binêrin di Sûreya Ehzab de Xwedayê Teala ya eyyuhellezîne amenû zkurullahe zîkren kesîra. Ey gelî bawermenda, Xwedê pir bi bîr bînin û zikrî wî bikin. Wextê win li ciya digerin, win nan dixwin, win bi çol û pesara de diçin, an li ciyê temîz win kar û şixulekî dikin, pê re jî Xwedayê xwe bînin bîra xwe, pê re jî Xwedayê xwe zikir bikin. Ji bîr nekin. Xwedê nimet pir dabe we, di mal û milk û zînetê dinyayê de win gevizîn, nebêjin em namirin, nebêjin Xwedê vî hesabî ji me napirse. Xwedayê Teala vî hesabî miheqeq rojek dipirse. Gerek meriv Xwedê ji bîr neke. Gerek mirov di zanîna bendetiya xwe de be, bizanime ku ez ebdekî Xwedê me, ebdim kulekî me. Gerek meriv bizanibe ku Xwedê ji tamara mirova meriva ya mirinê jî nêziktirê meriva ye. Û bi quwet û rehmeta xwe me nixamtiye. Û herdem bi halên mirova yên maddî manevî dizane. Ji ber vî gerek mirov her tim bizanibe ku Xwedê heye û meriva çi dike? Meriva teqîb dike. Pêwîst e ku mirov Xwedayê Teala bi hemî sifetên wî, bi emr û qedexeyên wî, bi mukafat û cezakirina wî, bi hezkirina wî, bi hurmeta ji wî û ji emrên wî re û bi tirs, bi xof, bi umîd ewî bi bîr bîne were. Her dem di eqlê mirov de be. Bi vî awakî, bi awakî din meriv dikare bêje pêwîst e ku mirov Xwedayê xwe ji bîr neke a nebe wek wan kesên ku Xwedê ji bîr kirine û Xwedê ji wan ji bîr kiriye. Lewra di jiyana însanê de felaketa herî mezin ji bîrkirina Xwedayê Teala ye. Wextê tu Xwedê ji bîr kî, Xwedê jî te ji bîr dike. Mana Xwedê te ji bîr dike yanî tu êdî î'tibarê bi te nake, qîmeta 5 qurşê xwe te nade. Lewra Xwedayê Teala însan di meqamê çêkirinê de ji melaiketa qenctir çêkiriye. Leqed xeleqnel insane fî ehsenî teqwîmîn. Me însan di en qencaya herî mezin de bilind de çêkiriye. Kîjan însan? Însanên ku Xwedê di qelbê wî de ye Xwedê ji bîr nake. Însanên ku dawa xwedêtiyê nake li rûyê erdê. Nabêje ez im paşa, ez im qral, ez çi bikim ez ê bikim. Lewra roj tê tu stûyê xwe li ber emrê wî xwar dikî. Ê baş e ê ku nekin, Thumme redednahu esfele safilîn. Paşê Xwedê divê me wan ji xirabê xirabtir a kiriye. Yanî haniye halê herî xirab. Ji heywana jî xirabtir. Însan bi îtibar xulqiyeta xwe ji melayketa qençtir e, eger bibe xweyê wî xisûsiyetên ku Xwedê dane te û ji te xwestiye. Eger tu terka wan xisûsiyetana wan exlaqana bikî, wê çaxê tu ji heywana jî xirabtir dibî. En heywana nebaş, herî heywana pîs çi be, însanê bi emriya Xwedê bike, ji wî heywanê xirabtir dibe. Lewra di qiyametê de heywan dibin xwelî, hesab û kîtabekî wan tune ye, ema însanên ku Xwedê ji bîr bikin, emrê Xwedê pêk neynin, belê mixabin, wê çaxê xwezlaya xwe bi heywana herî pîs tîn tê, Ya leytenî kuntu turaba, dawiya sûreyê Emmeyê de, belkî wan rojî rojî cuma an jî rojê di nav pêl mijê esrê gelekî mela dixwînin. Xwezî ez jî qeydê heywana biba ma xwelî wê rojê xwezlaya xwe tîn tê lê mixabin ew ji desta nakevin. Temaşevanên delal Xwedayê Teala di sûreyê Heşr de ayeta 18 û 19 de jî wiha emir dike. Ya eyyühellezîne âmenû ittaqullâhe vel tenzur nefsin mâ qeddemet li gedin ve tequllâhe innellâhe xebîrun bîmâ ta'melûn ve lâ tekûnû kellezîne nesullâhe fe ensâhum enfusehum ulaîke humul fasîqûn. Ey gelê bawermenda! Hûn di jiyana xwe de di şiûra bendetiya xwe de bin. Yanî hûn bizanibin ku hûn bende ne, hûn qûl in, hûn ebdê Xwedê ne. Wisan bijîn. Bila her kesek binêre ka ji bona roja qiyametê jî çi amade kiriye. Ya em hero dibînin qiyametê rabe, em hero dibînin hinek însan dimirin em wan dikin mezel, ê wextê dor hat me ka tedarikê me çi, tedbîra me çi, me çi haziriya xwe dîtî. Kere merî bizanibe ku ew ê di wê rojê de werin hesab bidin divê Xwedayê Teala. Bên îmtihankirin, bên mihame, bên bên mehkemekirin. Ji qetandina emrê Xwedê xwe biparêzin yanî ji emrê Xwedê neqetin. Bêşibe Xwedê ji hemî kiryarên we xeberdar e. Nebin wek wanên ku Xwedê toyê hebûna wan bi wan daye jibîrkirin yanî kemiyeta hebûna xwe ji bîr kirine. Ji yek damlekê av çêbûne. Heta beriya damla avê Dilopa avê ji yek hucrekî çêbûye. Însan ewqasa zeîf e. Yanî ku bibe xwedan cuse bibe sed kîlo qey gelekî xurt e li hember Xwedê. Haşa. Gerek meriv wê kemiyeta xwe ji bîr neke. Lewra awanên li hember Xwedê serî bilind kirine, îsyan kirine, Xwedê ji bîr kirine, mixabin ew însanana ancax însanên fasiq in, Xwedayê te re hewza me gişta ji wan bike. An jî însanên minafiq in. Di Sûreyê Tewbe ayet 67 de jî El munafiqûne wel munafiqatu ba'duhum min ba'din ye'murûne bil munker ve yenhewne anil ma'ruf ve yeqbidûne eydihum nesullahe fenesiyehum innel munafiqîne humul fasiqûn. Nauzubillah. Minafiq jin mêr ferq nake. Yek ji yekî ne. Yanî hevalê hev in, dostê hev in, wek hevdû ne. Minafiq minafiq in. Minafiq kî ne? Ew kesên ku di dilê xwe de ne Misliman in, ne bawermend in, ema bi emelê xwe, bi kiryarê xwe wekî Mislimanan dijîn. Minafiq navê vanan e. Tarîfa wan, şeklê wan, gotinê wan di Quranê Kerîm de bi pir firehî tê gotin, Xwedê hez ke rojekê em ê li ser wî bisekinin. Lê minafiq tiştên nebaş ji hevdu re dibêjin, emir dikin, xelqê teşwîqî tiştên nebaş û guna dikin û ji tiştê qenc jî dûr dixin. Divê em herin nimêj bikin, divê na lo em ê herin dîsko ji xwe re bilîzin. Divê em ê ji xwe re şûşekê çay vexwin, divê nana em ê bîrayê vexwin. Tu divê ji xwe re bizewicî, bi helalî bira jina te bi divê heyra çi ihtaciyên pê ye. Wey dinya giştik jin in. Û wek vana gelek tiştên ku Xwedê jê nehî kiriye teşwîqa wan bi me re dikin. Û tabî kî Xwedayê Teala jî wan ji bîr dike. Wek wanên ku Xwedê ji bîr kirine. Da afirandina hemî mexlûqan da nedîtina qudreta wî, întîzama wî red dikin. Erd û esman nabînin. Hikmetê tê de nabînin. Belê di vana sifetê kafiran e. Lewra jibîrkirina Xwedê bi zanîn terkirina ebdîtiya wî ye, înkara hakimiyeta wî ye. An jî meriv hakimiyeta Xwedê berde bike bin hakimiyeta hinek însanê dinê na. Ji Xwedê re şirîka çêbike. Ev ya jî jibîrkirina Xwedê ye. Gere meriv Xwedê jibîr neke. Temaşevanên hêja her gunehekî bi emelekî ji cinsî wî tê cezakirin. Ew e ku me di jiyana xwe de ku Xwedê ji bîr kiriye ku Xwedayê Teala jî ev sifetên qencên ku dabû me ji me stendiye. Her wekî hûn dizanin ku însan xelîfê Xwedê ye li rûyê erdê. Lê xwe layiqê vê mertebê nabîne û di şûna Xwedê de ji însana re stûyê xwe xwar dike diçe secdê. Û xwe layiqê çi girtibe Xwedayê Teala jî wê derecê dide wî. Dikeve wê derecê. Ayeta sûreyê Heşr ayeta 19 jî evî pir vekirî dibêje. Îro em dibînin ku hakimiyeta rûyê erdî hemî ketiye destê kafiran. Lê ewana hêj bi vî jî razî nabin. Ta ku mislimanekî li rûyê erdî bijî û doza hakimiyeta Xwedê bike, wê van kafirana li hember wî derkevin, ewî jî çi bikin? Ewî jî biperçiqînin. Em îro dinêrin ku di rûyê dinyayê de şer tev di coğrafya Îslamê de ye, yê tênê kuştinê misliman in, yên dikujin misliman in, ne misliman ji xwe re lê temaşe dikin, pê henekê xwe dikin. Û mixabin tişta herî nebaş jî ji wan tirê ev tiştê ku van mislimanên îro ku eleqekî wan û Îslamê tevî hev nemaye, vana dikin ji wan tirê vana tiştekî Îslamî ye, her wekî emrê Xwedê ye. Bi vê munasebetê jî însan pirrê wî ji dînî Îslamê dûr ketine, pişta xwe dane dînî Îslamê. Gelo meriv ji vana re dikare bêje Misliman? Ew kesê ku divê ez Misliman û û bawermend im, ez xwedan îman im û bi emrê Xwedayê Teala bi bi Qur'ana Xwedayê Teala hukum nake. Guh nade emr û qedexeyên Xwedayê Teala ji wan re însan tê gotinê, ji wan re însan jî nayê gotinê. Însan ew e ku bi aqilê xwe difikire Xwedayê xwe nas dike. Ew însanê ku Xwedayê Teala nas neke gelo çi ferqa wî û heywan heye? Belê xwişk û birayên hêja, însanên ku di jiyana xwe de di warê siyasî, aborî, di hezkirin û nefretê de, di hilbijartina qanûn û nîzaman de, di îdara dewlet û partî û rêxistinan de xwediyê qanûna nîzama Xwedê nebin û tab'ê qanûnê beşerî bin, vana tê wê manê ku vana qanûna Xwedê ji bîr kirine. Wê wek qewmê Mûsa aleyhî selam aha wiha di rezîliyê de bin, di perîşaniyê de bin, li vê dinya hanê tu xêr û bereketekî ji xwe nebînin, li dinya wiyarê jî mixabin, mixabin, mixabin wê ji hêla Xwedayê Teala de werin ji bîr kirinê, Xwedê guh nede wan, biçin esabê xwe bikişînin. Xwedayê Teala me û ummeta Muhammed aleyhîsselatu wesselam teva biparêze. Belê di roja qiyametê de ew kesên ku Xwedê li dinyayê ji bîr kirine û bi gorî emrê wî hereket nekirine. Li wê dinyayê jî melaket ji wan re wiha dibêjin, Weqîle l-yewme nensakum kema nesîtum liqae yewmikum haza we me'wakumun nar we ma lekum min nasirîn. Xwedê dibê aha divê di rojekî wa de jî mixabin em ê we ji bîr bikin lewra me ji we re pêxember şandibû, me ji we re Quran şandibû, me ayet şandibûn, me emrê xwe ji we re şandibûn lê we guh nedabûyê. We nizanbû ku hûn ê rojekî bimirin, rojekî bên huzûra me, em ê ji we hesab bipirsin, we ji bîr kiribûn, hûn ê jî îro wiha di ezab de werin ji bîr kirinê. Gelê bawermendên hêja, Xwedayê xwe ji bîr nekin. Xwe ji bîr nekin. Birayên xwe ji bîr nekin. Îro roj roja ji bîr kirinê nine. Hukmê Xwedê di bin lingê taxût û kafir û muşrikan de ye. Di bin lingê wan de dipelçiqe. Gere meriv li hukmê Xwedayê Teala xweyî derkeve. Gerek meriv her êvar, her êvar, her êvar xwe bikişîne hesabê. Gelo min îro ji bona Xwedayê xwe çi kir? Ew wezîfeyên ku Xwedê dabûn ser milê min, min ew pêk anîn an nanîn? Eger ez îşev bimirim, razîm û hîşyar nebim, sibê biçim huzûra Xwedayê Teala, gelo çi di destê min de, çentê min de heye, ez ê biçim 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 bi çi biçim huzûra Xwedayê Teala, çawa hesab bidim? Loma Pêxember aleyhisselatu vesselam di hedîsekî xwe de dibêje, I'mel li dunyake keenneke te'îşu ebeda, We'amel li axîretîke keenneke temûtu xeda. Wisa emel bike ji dinya xwe re qeydê ku tu qet namirî. Tu dibêje heta dinya ava be ez ê sax bim û ez ê wiha li dinyayê bijîm, tu yê bixebitî ji xwe re mal xwe çêkî, halê xwe çêkî, bizewicî bî xwedan jin zar bî xwedan dikan û mal û xanî û milkiyet û wek wan yanî. Ama tu wisa jî ji axireta xwe re gere bixebitî emel bikî, qeydê ku tu sivê dimirî. Tu sivê bi rê dikevî em bêjin tu ji dewletekî diçî dewletekî em ê tu ji Almanyayê diçî Erebistanê tu bidêjî gelo ka ez çendê xwe hazir bikim sivê ez ê çi bi xwe re bim herim ez ê ez ê potê xwe bibim herim ez ê firça xwe dirana bibim herim ez ê pera bi xwe re bibim herim û li wê derê belkî ez qasî mehekî mam gere perê min têra mehekî bike. Eger tu nexweş bî îlacê te tu îlacê xwe bi xwe re bibî herî tu yê tu yê nasnama xwe, pasaporta xwe têkî cêba xwe yanî çi ji te re lazim be tu yê giştî tokê têkê çenteyê xwe hazir bikî, kontrol jî bikî paşê bikeve rê bide rêya rê. Ê ne mirin jî wisa ye. Merivê bimire ka em qe çenteyê xwe kontrol dikin, em qe deftera xwe kontrol dikin, em qe dinêrin ema ez sivê dimirim. Diçim huzûra Xwedê, gelo çi bi min re heye, çi li wê dinyayê alîkariya min dike? Em baş dizanin ku emelê meriva salih nebe, tu kesek ji meriva re alîkariyê nake. Pêxember aleyhisselam ji qîza xwe Fatma re gotiye, nevêje ez qîza pêxember im, diçim cenetê, emelê xwe baş bike, emelê te nebaş be, li wê dinyayê ez ji te re tiştekî qezenc nakim. Ew kes û sofî û şêx û hin derewînên ku ji xelqê re dibêjin em ê we xelas bikin derewa dikin, xwe ji Xwedê dikin. Ji Xwedê zêdetir tu kesekî li îmdada merivan nayê, ji emelê merivan zêdetir jî tu tiştekî alîkariya me nake. Xwedayê Teala ew kesên ku ji Xwedê hez dikin û Xwedê tim di qelbê wan de ye û û Xwedê jî wan ji bîr nake, me ji wan binivîsîne. Di bin ala Hezretî Muhammed aleyhîsselatu weselam de bibe heştî, bimînin di xêr û xweşiyê de xwişk û birayên delal.